Bi baldarî û girîngîpêdan guhdariyê û danûstandinê dike. Valentina di hilbijartinên 26 ê Gulanê de li ser lîsta Partiya Lîberal kandîda Perlemanê Herêma Flanders e li Belcîka. Ew di destpêka salên notan û di temenê heft saliyê de bi dayik û bab û her sê birayên xwe re koçberî evî welatî bûye û her ew ezmûna tal û bi êş ya dayik û babên wê bûye sedem ku niha di nav siyasetê de ye. Min dî dê bavê min di mişkilek çû mezin re derbas bûne û wê manê jî ez dixwazim noka ji miletî ketî nav mişkila wan jî hare bikim. Alîkarî ji gênda re bikim. Gi çi lazim e? Pir hez dikim di karê xwe ê human rights de bikim. Ez dixwazim milet hare bikim, dixwazim gêndo pêş xim. Ez dixwazim zanibin rightsnê xwe çi ne. Kampeynên hilbijartinan li Belcîka bo hilbijartina her sê perlemanên herêman, federal û Ewropa di germegermê de ne û hevbîrên Valentînayê piştgîriya wê dikin. Ez di wê baweriyê de me ku xelkên wekû Valentina tevlî siyasetê bibin. Em ê bi bê pirsgirêk bi hev re bijîn. Ji ber ku xelk ji cudakirina koçberan ditirsin. Ez bawer im ev tiştekî şaş e. Dema ku em hatin Belcîkayê bi dilekî xweş me dixwest em bibin beşek ji vî welatî û bi aramî bijîn. Û piştevaneke din ya Valentinayê wezîra koç û koçberan ya vî welatî ye. Bûyerên xwînawiyên welatên wê digel radîkalan niha ew dizanin nirxê ciwanên mîna Valentinaya çiqas e. Valentina came here as a refugee and she went to school and. Valentina weke koçberekê hatiye vir. Ew çûye dibistanê û sûd ji derfetê dîtiye. Her wiha li yek ji mezintirîn nexweşxaneyan de kar kiriye û tevlî civakê bûye. Lewma ew nimûneyeke baş e ku kesek ji zarokbûna xwe ve koçberî welatê me bibe, dikarê bi roleke baş li civakê rabe. Û eger Valentînaya dayika du zarokan û şarezaya teknolojiyaya laborên pizîşkî ye, yek ji van kurziyan qezenc bike, dixwaze çi kar û bo kê bike. Ez dixwazim di vê parlemanî Flamano de rûkwarê her însanek heqê xwe bixwaze ser esasê çi kanê û çi zanê. Ne ser esasê ji ki hatî, çi lûn xwe heye, çi dinyê xwe heye, ke jin e, ke mêr e, hemî yek bin. Û ez dixwazim rûkwarê jî pirêk bim mabînî miletê me Kurd û hikûmetê Flamana. Şansê Valentînayê bo perlemantariyê bihêz e û çiqas dengên rasterast ew zêdetir qezenc bike, îmkana serkeftinê jê re zêdetir dibe. Kulturê sitemkirina Kurdan ji aliyê serdestên wan ve di nav Kurdên diyasporayê jî de di salên berê de wiha belav bibû. Dema digotin em Kurd in, pêşiyê li derdorên xwe dinêrî kî guhdariyê dike. Lê nifşê nû yê Kurda ku di nav van civakan de çalak bûye, êdî bi dengên dilêr û şanazî ve behsa Kurdbûna xwe dikin. Zinaşîn û Rûdaw, Belcîka.